Ev zaroka bi topa yarîkirinê sengeran topbaran dike. Ev tanka jî heman sengerî topbaran dike. Ev dîmene rojane li bajarên Bakurê Kurdistanê dubare dibin. Alîgir û gerîlayên pkk li devera Sûra Amedê û Cezîre û Silopî hewl didin bi rêka xwenîşandanan û roprobûnan li gel hêzên ewlekarî qedexeya derketina derve rabikin. Lê hêzên ewlekarî bi xaza rondikrêj û guleyên plastîkî balavê bi xwenîşandanan dikin û li hindek cihan Hêzên ewlekarî çekê giran wekû tank û zirîpûş û helîkopterên şerî bi kar tînin ku bi vê sedemê heya niha jimareke xwenîşanderan hatine kuştin û birîndarkirin û ji hêzên ewlekarî jî kuştî û birîndar hene. Li bajarkê Cezîrê jî nêzîkî 300 xanî ziyanber ketîne û elektrîka gelek ji tax û kolanan jî hatiye qutkirin û ava vexanê jî dê bajarî de kêm bûye hawlatî jî jiyana wan xirab e. Bi sedema şer û lihevdadanan li beşek li deverên Bakurê Kurdistanê nêzîkî 114,000 xwendekar ji xwendinê bêbeş bûne. Bi sedema wê yekê jî proseya xwendinê lawaz bûye. Di heman dem de medyayên Tirkiye amaje pê yekê dikin beşek ji xwendingehan hatine daxistin û beşeka din jî hatine şewitandin û beşeka din jî ji aliyê gerîleyên pkk û artêşa Tirkiye Wekû bingehên serbazî tên bikaranîn. Şer û lihevdada navbera hêzên ewlekariyên Tirkiye û alîgir û gerîlayên pkk bûye sedema daxistina sedan dukan û cihên karkirina hewlatiyan. Vê yekê jî kar dikirin xirab kiriye ser rewşa aboriya Bakurê Kurdistanê. Her ji ber vê yekê pêkdadanên vê carê navbera hêzên ewlekarî û pkk cuda ye. Çimku di beriya niha de Roprobûn li derveyî bajaran rû didan. Ji ber vê yekê kartêkirina pêkdadanan jî kêmtir bû li ser jiyana hewlatiyan. Lê vê carê ji ber wê yekê ku roprobûn di nava kolan û taxan de rû didan, kartêkirin kiriye ser jiyana rojane ya hewlatiyên sivîl li Bakurê Kurdistanê. Berpirsên pkk û Tirkiye amarên cuda li ser kuştî û birîndaran yên hevdu belava dikin. Artêşa Tirkiye dibêje 110 gerîla hatine kuştin. Lê pkk red dike û dibêje hejmara kuştên artêşa Tirkiya zêdetir e. Ev e ji bilî wê çendê heya niha hejmarek ji hewlatên sivîl hatine kuştin ku zarok jî di nav de hene. Li gorî amarên nefermî ji sala 1984 an û heya niha bi sedema şer û lihevdadanê navbera artêşa Tirkiya û gerîlayên pkk zêdetir ji 45,000 kes ji her du aliyan hatine kuştin.